Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestagfiruh ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Estaizu billah. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. İnşallah em ê îro pê derza xwe ya çara devam kin. Hûn zanin dîn cem Allah Îslam e. Cem Rabbê me dînkî tenê tê qebûl kirtin. Ji dînê Îslamê pê ve dînkî dî Rabbê me hîç qebûl nake. Çima? Çunki Allah Quranê de dibêje Înne dîne îndellahil Îslam. Dîn cem Allah Îslam e. Ayetke dî de Rabbê me dibêje We men yebtegî gayrel Îslame dînen felen yuqbele min ve huve fil axireti minel xasirîn. Kî dînkî dî ji dînê Îslamê pê ve biecibêne yan ji bona xwe rajê, ji bona xwe seçmîş bike, ev ji wî nayê qebûlkirtin û roja qiyametê ew winda ke. Rabbê me tek dibêje ji bona wî ji Adem heta peygamberê me Muhammed aleyhimselam hemû peygamber musliman bûn û dînê Îslamê digotin. Îsa ne Hristiyan digot, Mûsa ne Yahûdî digot. Hemû peygamber musliman bûn û dîn cem Allah tek Îslam e. Însan çilo dibê musliman? Bi kelîma şehadetê, Eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden abdû ve resûlûh. Me jî derzê berî me gote La îlahe îllallah tewhîd yanî tewhîd la îlahe îllallah ye. Mana wê la îlahe îllallah çi ye? Însan ku bê pê vê şehadetê bikeve dînê Îslamê mecbûr mana wê zanibe. Pere me gote şertê vê tewhîdê jî hene. De şert ev şert de tewhîda we were qebûlkirtin. Me jî gote heşt şertê vê tewhîdê hene. Însanik şertkî tenê neke Ev tewhîda wî nayê qebûlkirtin. Me gote weke mesele destlimêj bigirin. Hûn rabin, hûn bêjin ez ê destlimêj vêga girim. Ema hûn lingê xwe neşon. Hûn destê xwe bişon, rûyê xwe bişon, av bixine devê xwe. Hemû hûn destlimêja xwe tam zem dikin, tek hûn lingê xwe naşon. We şertik negirt. Destlimêja we nayê qebûlkirtin. Hemû emelê ku hûn peyre jî bikin nayêne qebûlkirtin. Weke mêja we, tewafa hecê nayê qebûlkirtin. Çima? Çunku we şertkî tenê destmêjê de we nekir. Ev jî weke tewhîdê ye. Wextê hûn tewhîdê, La îlahe îllallah wextê hûn bêjin, hûn dînê Îslamê de bin mecbûr heşt şerta bêne ceh. Hûn şertkî tenê newne ceh, emelê we nayêne qebûlkirin. Hûn hîç nakevine dînê Îslamê de. Peyre me got, derza berî me gote şirk çi ye û muşrik kî ye? Çunki me çima ser vê meselê ştexilî? Me gote şirk tewhîda însan xera dike. Weka însan vêga rojî bigire, bi rojî bê, avê vexwe, xwarinê bixwe, çi dibe? Rojiya wê xera dibe. Nelo? Ya mesela însan destmêj bigire, herê tuwaletê destmêja wê xera dibe. Yanî her zeman tişt hene wî emelê xera dikin. Mesela mêja we tişt hene xera dibe, rojiya we tişt hene bikin rojiya we xera dibe. Me gote tewhîda însan tiştek heye xera dike. Ew jî şirk e. Însan şirk bike, însan şirk bike ew tewhîda wî xera bû. Yanî tu tewhîda xwe bênê cih, tu hemû şerta bênê cih ema tu şirk bike ew tewhîda te nayê qebûl kirtin. Berûlo me derza pêşî de jî got, me gote La ilahe illallah meseleke zehf önemli ye. Ji bo me. Me gote ev tiştê ku em vir dibêjin em ne ji bona partîkê dibêjin, em ne ji bona grûpkê dibêjin, em ne destê cemaatkê digirin, ev îslam e. Ev eqîda îslamê ye. Ya ehlê sunne vel cemaat. Hemû alimê ehlê sunnet vel cemaat. Vê tewhîdê, vê eqîda Îslamê de eynî difikirin. Ev ne weke mesela fiqih e. Wextê yek mêjî destê xwe rake, yek bêjê mecbûr rake, yek bêjê ne mecbûr e rake. Temam. Ev fiqih e. Yan bêjê destmêja te xera bê wextê xwîn werê, êdî dibêjê na wilo xera nabe. Ev meselê fiqih in. Ev îxtîlaf karê neqeba Muslimana de hebe. Ema wextê mesele werê eqaîd, eqaîda Îslamê, tewhîd hemû weke hev in. Hîç ferq nîna. Allah Qur'anê de dibêje Sure Nehl ayeta sû şeşa de وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ Allah ji her qewmî re, ji hemû qewma re pêgamberek şandiye, ew pêgamber gotiye wî qewmê xwe أَنِ اعْبُدُوا اللّٰهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ Allah re îbadetê bikin û xwe taxûta îctînab bikin, xwe taxûta red û înkar û dûr bikin. Asl dînê Îslamê ser ve her du temela ya. Yani yek ji Allah re îbadetê bike bê şirk û yek xwe ji va taxûta dûr û înkar bike. Derza me îro înşallah em ê ser taxûtê ştexin. Taxût çi ye? Mana vê taxûtê çi ye? Û taxût kî ne? Çünkü hemû peygamberê ku hatine Gotina wî qewmê xwe, Eni'budullah wectenibut-tağût, Ji Allah re îbadetê bikin û tağûta înkar û red bikin. Yanî ku hemû peygamber vê gotina qewmê xwe, o zaman gerek em jî ser vê nakê biştexilin. Meseleke zehf önemli ye. Lakin tağût çi ye? Lugat zimanê erebî de taxût çi ye? Ez ê pey re bêjim înşallah îstelah dînê îslamê de sehabe bin vê kelîmê de çi fehm dikirdin. Taxût lugavî mana vê ev e, min tuğyan ve huwe tecawezul hed. Hinek ku xwe îsyan bike û heddê xwe veke. Yek erebî dibêje ev taxût e, vî tuğyan kiriye taxa. Çilo mesela, mesela ev berdaxa av. Nelo. Vêga ez av bixme vê berdaxê de heta çizgî ev heddê wê heta vir. Ez av gelektir bixim û av birje Yek dibêje taxel ma av heddê xwe vekir. Çima? Çunku heddê av heta vir bû. Min gelektir xisî av rija taxel ma av wî heddê xwe vekir. Allah Quran de xutê sura qesa qisasa Nuh ser qisasa Nuh behs ke Allah Quran de dibêje inne lemma taxel ma'e hemelnakum fi cariye wextê me wê avê Ew ava behra hemûka wextê ew av heddê xwe vekird û dinya bin avê de me, me raşte we ser wa gemiya. Yanî Allah dîsa dibêje wextê ew av heddê xwe vekird dinya bin avê de me, me raşte we. Ew taxel ma dîsa tê heddê xwe vekird. Ayet kedî de Rabbê me dibêje wextê Fîraûn radibê dibêje qewmê xwe ena rabbukumul a'la ez Rabbê we ê herî mezin im. Xweda ji min pê ve ji bona we nîna. Fîraûn divê nakê dibêje qewmê xwe. Allah çi dibêje Mûsa? Ya Mûsa, îzheb îlâ Firaûne innehu taga. Ey Mûsa, here cem Firaûn, wî tuğyan kirdiye, wî tağût, ew bûye tağût. Çima? Çunke heddê xwe vekir. Însan însan e, Allah Allah e. Însan ku bêje ez Rebb im, heddê xwe vekir. Çunke însan însan e, Allah Allah e. Lakin Ev vêga lugavî, zimanê erebî de maniya taxût çi ye? Yanî tiştik heddê xwe veke, yek dibêje vê nake taxût texa. Îstelah dînê îslamê de ev mana taxût tê çi? Ömer radiyallahu anh. Ömer radiyallahu anh dibêje taxût şeytan e. Taxût şeytan e. Çima vê nake dibêje? Û İbn Kesîr tefsîra xwe de jî dibêje ha ev mana ku Ömer radiyallahu anh, Hezretî Ömer radiyallahu anh didê manaka zaf qewetlî ye. Çünkü dibêje wextê muşrikê berî ê çaxê peygamberê me de wextê wa heykela re ew Lat, Menat, Uzza wa puta re îbadet dikirdin Yan ji wa alîkarî dixwastin, yan wa dixistin neqeba xwe de hakîm de hukumkê bidin, xerabî çi hebê dinyayê aslê wê şeytan e. Yani çi xerabî dinyayê hebê, çi pîstî dinyayê hebê aslê wê gêrî herê şeytan e. Bewlo Ew muşrikê berî ê ku wa puta re îbadet kirtin, esna şeytan re îbadet kirtin. Çima? Çunki Allah Qur'anê de dibêje wextê serwa însana behs dike ê ku ji Allah Allah pê ve însanê dî re yên tiştine dî re dua dikin. Allah wilo dibêje. Dibêje. Ha ew nake dua ji bona tiştne dî re dikin. Ew sadece îbadeta şeytanê lanet dikin. Aslinde müşrikê Mekke berê vêga îbadeta şeytan nedikirtin. Wa wa heykela re îbadet dikirin eme ne şeytan re. Çima Allah dibêje aslinde ev însan îbadeta şeytan dikin? Çünkü aslê hemû bîd'eta, şirk, kufur, heram, pîsîtî, xerabî aslê va nake hemû şeytan e. Bewlo şeytan tağut e. Tamam ev Hazreti Ömer dibêje. Eyvallah. İbn Abbas tên dibêjin İbn Abbas mana tağut çi ye? Ew dibêje tağut ayetê dixwîne. Dibêje ayet di Quranê de heye. Sure Nisa. Yu'minûne bi cibti we tağut. Cibt û tağutê. İbn Abbas dibêje ev mana cibt û tağut çi ye? Dibêje cibt heykel in, ev heykel ev pût in û tağut ev însanê dora va heykelan e û însana dixapênin. Însana dibakine vê rêya çepê. Derewa dikin de însan wene vê rêya çepê. Ev însanê dora va heykela, dora va pûta ha ev tağut in. Cibt ev pût in, tağut in, heykel in. Û taxût ew însanê dora wa hêkera ne û wa însana dixapênin. Mesela vêga müşrikê berê vêga digotina Lat, Lat xwedayê me ya. Ê mesela vêga müşrik dixwast zanibê xwedayê wî ji wî çi dixwaze. Ê diçû cem Lat, ê Lat heykel e, Lat nikare biştexile. Ê Lat tu ji min çi dixwaze? Ê Lat nikare biştexile. Ew ê kî ştexile? Ê ku min xapand, ê ku gotiye ev xwedayê te ye, Lat xwedayê te ye, ew peyre ew ê bêje min ha Lat ji min çi dixwaze. Mezin ev ortak ahlaqê hemû muşrika ye. Muşrik tên. Dibêjine mesela tişkî dibêjine ev xweda ye. Mesela tavik bê, heyv bê, ard bê, azman bê, tiştik heykel bê, qem nake çi bê. Dibêjine mesela ev xwedayê me ye. E gora ku mesela Ebu Cehîl Umeyye İbni Xelef mezinê Mekke bûn. Govêga gotbana wa însana me re îbadetê bikin ew însan ketbana şubhê de. Ew gotbana yaw ev jî weke me vêga însan in em çi li wa re îbadetê bikin? Çima em wa re îbadetê bikin? Lakin Ebu Cehîl Umeyye İbni Xelef digotine ey qewmê me ey însan Lat, Menat Xwedayê we ne. Qewmê wa çi digotin? Ha wilo ya. Ê Ebû Cehîl, Umeyye îbn Xelef. Ha ev xwedayê me ji me çi dixwazine xwe? Umeyye îbn Xelef û Ebû Cehîl peyre digotin ev pû çi dixwastin. Esl taxût ew in. Peyre zaten digotin çi nefsa we de hebû. Hûn fehm dikin yanî? Aslında wa însana dixapandin. Meyzinin maalesef îro sûfî ê îşev nema weke berî vêga na. Sûfiyê çaxê berî vêga mesela ji Xwedê tirsan, teqvalî bûn, tezkiyetun nefs, heram nedikirtin. Maalesef sûfî, ekserê sûfiyê îro dibakine însana şîrkê. Ev şêxê wa ê sexte dibakine va însana de şirk bikin. Lakîn vêga Însan tên dibêjine me yaw şêxê me ne wilo ye, şêxê me yekî zehf baş e. Wextê dibêjine ey şêx alîkarî bide me, yardim bide me, tişkî ji bona me bike. Şêx dibêje Xwedê bitirsin. Ez jî weke we însanî însan im, ez jî weke we zeîf im. Herin ji Abdulqadir Geylanî bixwazin. Herin Sultan Şêxmûz bixwazin wextê zarokê we çênebin. Herin Weysel Triba Weysel Qaranî û wî bixwazin. Çima Şêx wilo dibêje? Ê çunkî dirû e. Çunkî dirû e. Çunkî zanî ew însanê mirî ne. Ê vêga zilam herî cem tirba Sultan Şêxmûz. Sultan Şêxmûz mirî nikarê biştexlê. Ê o zaman ez çi bikim cem tirba Sultan Şêxmûz? Ha ew ê ew şêx bêje min here qurbankê bigurêne bayra mecbûr tu ay tu ayla xwe, pîreka xwe, zarokê xwe, malê xwe ji bona ayla Seyîda feda bike. Ew wilo bêje. Na çunki zaten ew însanê mirî nikane biştexin. Ha ew însan, ha ev taxût in. Însanê dora va çîkana. Cîbt. Ê ku te dixapênê ew dibêje asl ew cîbt ji te çi dixwazin. Eynî mêkarê vêga vê meselê bêje mesela sistemê îro. Îro mesela Demokratî heye, komûnîzm heye, sosyalîzm heye, kapîtalîzm heye. Zaf çeşît sîstem hene. Ev hemû sîstemê îro aslında cîpt in. Îro tên mesela dibêjine ma ev sîstemê demokratî ev sîstemê edaletê ne. Mecbûr vana qebûl bikin. Dinyayê de sîstemeke edalet weke demokratî nîne. Ha wilo ye. Ê ku pere me dixapînin însanî wa partiya. Ê ku bijin raya xwe bidine me, em ê vê ên, em ê ji bo heq tine wa, em ê wilo kin, ev taxût in. Ev dora vê cîptî, vê sistema demokratî ne û însana dixapêne vê rêya çepê. Ha ev taxût in. Tamam. Yani İbn Abbas dibêje cîpt û taxût. Taxût ê ku dora va cîpta, yani va puta, yani ê ku heddê xwe vedikin dora va ne û însana dixapên ev jî taxût in. Ne tek ê ku yek ji wan re îbadetê bike, ê ku însana dixapêne. Îro mesela dergah hene, dergahê ne ne îslamê hene. Ê dewletê ne aslında. Weke mesela Diyanet. Diyanet tu hemû nas kirin Diyanet. Almanya mesela jî ev ewlo hene Zentralrat Muslime. Mısır hene eva El Ezer mesela. Ev hemû bağleyê dewletê ne. Suud Arabistan ê Wahhabi ev Wahhabi hene. Ê wa jî wilo hene mesela. Dergehê wa ê dewletê ne. Ha ev şüphesiz ev tağut in. Ev bê şüphe ev tağut in. Xoca insanê wir de ê ku xocalik jî dikin ew jî tağut in. Vêga hûn werin bêjine ya azad mêzêne vir belkî nêzîkî me camîke diyanetê heye. Ya tu pera bidê vî xocayê diyanetê. Wallah nabê tağut. Tu pera jî bidî ev nikarê bibê tağut. Yanî zilam kî wilo saf, feqîr yanî tişkî nizanê baş e. Hep yekî efendî ye, işte ne wilo ye. Ne wilo ye. Ev însan taxût in. Mêzinin Mustafa Kemal Atatürk laneta Xwedê ser wî bê tê. Xilafetê rad dike. Piştî xilafetê rad dike sê roja pey re dergeha Diyanetê çêdike. Diyanetê çêdike. Ew zilam ê goya seqala însan û sarqa însan nefret dikir. Ser vê sarqê çend hezar însan kuştin. Arap, Arapça yasak kir, dînê Kur'an, İslamê yasak kir, Kur'an yasak kir. Yani qarşı İslamê hemû tişt kir, av zilam tê diyanetê çêdike. Tişt kî ya. Ne bes e, xocayê ku her ne vê diyanetê jî mekteba wa jî çêdike, İmam Hatîp wir dixwînin, pere wa dişîne wê diyanetê. Ev gula dînê İslamê ketiye ev Atatürk wilo gotiye. Asla. Ama çima wilo dike? Çünkü hep dora va dewleta insanê dîncî lazim in. Ê ku vê dewletê tasdîq bikin. Çünkü insanê dîncî lazim in de insan nerabine ser piya û qarşî vê dewletê îsyan bikin. Çi dikin hep dakine insanê ê dînê İslamê de vê dewleta çap. Ê xerabî, ê ku zulûm dike, ê ku heqê Allah nadinê de, de va tesdîq bikim. Ferqa diyanetê ev e, ev in. Ha diyanet tê va dewlete, dewleta xwe ya çap tesdîq dike. Elezer Misir tê dewleta xwe ya çap tesdîq dike. Suud Arabistan Vehabî ev alimê Vehabî ê ê ê sexte tên dewleta xwe tesdîq dikin. Ev hep dora va dewleta însanî û lazim in. Ev kûçikê va dewleta ne. Hep dora wa digerin. Û meyzinin Allah Qur'anê de çi dibêje? Di çeşît taxût hene ser însana êgo vê heqetê diveşêrin. Çunkî însanê diyanetê aslında tişkî çep nabêjin ama însan ya heqîqetê diveşêrin, dihilênin. Însan tên zilam tê dibêje min ya axî 50 sala Ey genc 50 sala ez diçime vê cumayê ez hîç heftî neçime nebû ez neçime mêja cumayê her heftî 50 sala ez diçime vê camiya diyanetê min hîç his nekirtiye xocakik ser va meseleyê got tu diştexilê tekfîr şîrk taxût tewhîd hîç neştexiliye. We vê ce fam kir çima ev diyanet wira. Ha tam ha zaten ser vê wira. De tu hîç tişkî wilo his nekê. Zaten diyanet nêta diyanetê ew e. Diyanet wira de tu hîç tişkî wilo his nekê. Tamam. Meyzin ama Allah çilo uslubka çiqasî sert qarşê vê diyanetê yani noke tek diyanetê hemû dergah weke ê diyanetê bin çilo diştexilê. Çünkü di çeşît tağut hene. Tağutik heye İnsana dixapênê, derewa dikê. Tiştê çep bêjê de insan werne rêya çepê. Lakin tağutê dî hene ya derewa nakin, nabakine insana rêya çepê ema ya heqîqetê jî nabêjin, sukût dikin. Xocayan ser meqama pêgamber rûniştiye mînber însan ki xoca mecbûr ya heqîqetê bêjê. Ema ya heqîqetê nabêjê rûnişte ser mînbera vazê ku didê ser mêyê rojî çilo bigirin ema ser dînê îslamê heqat asla dînê îslamê çi ye naştexilê diveşêrê. Rabbê me çi dibêje ser va însana? Mêzin Allah Quran de dibêje. İnnellezîne yektumûne mâ enzelnâ minel beyinâti vel hudâ min ba'di mâ beyyennâhu linnâsi fil kitâb. Ulaike yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul la'inîn. Allah dibêje ha ew nake. Piştî Allah vê Quranê nazîl kir, piştî Allah vê Quranê daxistiye û delîl û hîdayet açiq wê Quranê de vekirtiye, ev însan vê Quranê dihilênin, diveşêrin ber însana, Yel'anuhumullahu ve yel'anuhumul la'inîn. Laneta Xwedê ser va însana ye û laneta hemû tişt, azman, erd, dinya, kevir, laneta hemûka ser va însana ye. Çima Allah qarşi ve usûb ser dişerê? Çunku ya heqîqetê diveşêrin. Tişkî çap aslında nabêjin. Ema ya heqîqetê jî nabêjin. Henî şev ware biştexlin ser va mesela. Ew bêjin ewa ya pisek wilo neştexle, wilo nebêje tehlîkelî ye. Çima? Ê meaşê wê keve tehlîkê. Meaşê wê keve tehlîkê. Nelo Allah çi dibêje? Rabbê me Kur'an de dibêje İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi ve yeşterûne bihi themenen qalîlen. Ha ew nake ê ku diveşêrin Allah ji sema çi daxistiye xwarê, ha hîdayeta Rabbê xwe firotine ji bona tişkî kêm. Dewam Allah çi dibêje? Firotine ji bona tişkî kêm. Ulaîke ma ye'kulûne fî butûnihim illa nar ve la yukellimullahu yewmel qiyameti ve la yuzekkîhim ve lehum azabun elîm. Ew tek tiştê ku dixwin agir e ku dixwin. Ha ew meaşê ku distênin û îslamê diveşêrin. Tiştê ku ew rizqa ku dixwin tek agir dixwin. Çunkî roja qiyametê wela yukellimullah. Allah ware nema diştexilê. Wextê ev însan bimirin Allah ware naştexilê û roja qiyametê ew ê Rabbê me ezab ke zehf sert û şîddetlî ew ê dê va însana. Çima? Çunkî ev însan taxût in. Ya heqîqetê diveşêrin. Rabbê me dibêje ezab ke zehf şiddetî ji bo nava însana heye. Be wilo malesef hûn ji va dergahê ê dewleta hûn hîç va mesela his nakin. Ema herin rajna va delîla wa bipirsin cewabê nikarin bidine we. Cibt û taxût. Ev Îbn Abbas dibêje. Tamam. Mücahid çi dibêje? Çi taxût yanî taxût çi ye? Mücahid talebe Îbn Abbas e dibêje taxût taxût ew in ê ku însan diçine cem wa û ji wa nakê hukum dixwazin wa dixine hakîm û ji wa hukum dixwazin û reîs mezinê dewletê ê ku dewletê yönetmiş dikin bê şerîata Allah ev însan taxût in. Yanî Mucahîd bêje mesela derdkî we çi bû? Meza em Musliman in. Derdkî me çi bû, problemke me çi bû, neqeba me de tiştek çi bû? Musliman tek karê herî deverke tenê. Ev jî cem Qur'anê ye. Musliman derdê wî çi hebe gora Qur'anê çare dibîne. Gora Qur'anê diçe. Naçe cem însankî yan naçe cem mehkemê Diyarbekirê mesela Allah Quranê dibêje fe in tenazatum fi şeyin ferudduhu ila Allahi ve Rasulih. Wextê win tişkî de pev biçin, problemek derkevin, neqeba we de tiştik çêbe, ferudduhu ila Allahi ve Rasulih. Herine cem Allah û peygamber yani Quran û sünnet. Hemû tişt wir de heye. Nelo. Rabbê me vê nake dibêje. Vêga me sam û te çûne ticaretê. Em û te ketine ticaretê, neqeba me re tiştik çêbû. Em ê çine ku? Em ê çine cem mehkema Diyarbekirê? Musliman naçe mehkema Diyarbekirê. Wir hukmê şeriatê nîne. Em hene cem mezinê eşîretê. Musliman naçe mezinê eşîretê. Çünkü mezinê eşîretê ser pê şeriatê hukum nake. Em hene cem muxtar. Muxtar pê şeriata Rabbê me hukum nake. Musliman naçe wir. Musliman wextê tiştek neqeba wî de çêbê diçê cem Quran û Sünnet. Îro neqeba însana de mîras bê, heqê mîrasa, deyn bê, tîcaret bê, pere bê çi bê. Însan îro diçine cem wî, cem vî, cem wî ema naçe cem kitaba Xwedê. Halbuki Rabbê me va mesela de hukum daye. Rabbê me va mesela de hukum qanûn daye. Çima însan diçine cem wayê dî? Însan herê cem wî dî ha ew taxût e. Çima? Çunku piştî Rabbê me tişkî hukum da, tu herê deverke dî ê o ziman wî însanî heddê xwe vekir. Qanûnik didê, hukumkê didê ku Allah daye, Allah wilo negotiye. Ew jî qarşî Allah tişkî didê. Ew jî heddê xwe vekir dibê taxût. Allah Quranê de dibêje, mezin Allah Quranê de sûnd dixwe nelo? Ama zehf kêm Quranê de ser xwe sûnd dixwe. Ev Quranê de kêm tê. Allah Quranê de dibêje, Fela we Rabbik. Ha ser wî Rabbê te sûnd dixwim. Fela we Rabbik la yukminûne we îman nekirtiye û nebûne musliman, îman hîç neketiye qelbê we. Heta yuhekkimûke fîma şecera beynehum heta win Muhammed bixine neqeba xwe de hakîm. Yanî çi neqeba we de çêbê win peygamber bixine hakîm neqeba xwe de. Thumma la yecidu fi enfusihim haracan mimma qedeyt ve yusellimu teslîm. Û pişt re wextê ew hukum ya hemberî we bû ya ji bo na we bû ew hukma ku dan qelbê we de hûn pê wê razî bin hûn wê nakê teslîm bin. Rabbê me bêje wellahî ser navê xwe sûnd dixê hûn ne mukmîn in. Heta hûn wextê derdkî we çêbû, problemke we çêbû, muşkilke we çêbû hûn neçe cem Allah û peygamber. Hûn neçine cem wî, hûn nexine hakîm, hûn hene deverke dî, hûn îman nekirine. Ayetke dî Rabbê me çi dibêje? Rabbê me dibêje, Wema kâne li mukminin we la mukminetin îzâ qadallahu we rasûluhu emran en yekûnû lehumul xiyâretu min emrihim. Ne ji bona mukmîn zilam, ne ji bona mukmîn pîrek heqê wan nîne piştî Allah û peygamber meselekê de hukum dan, Tiştik bellî bû, heqê we nîne rêke dî herin. Ve men yasîllahe ve rasûlehu feqed delle delalen mubînen. Kî qarşî Allah û peygamber derkevê û rêke dî bigerê, wî ketiye delaletke dûr. Ew dînê delaletê de ye. Ew çû. Yanî mesela mîrasê bê. Allah Quran de vê çikê daye me. Heqa tîcaret bê, deyn çi bê xem nake. Ê Rabbê me telaq. Zewicandin bê. Ê Rabbê me hemû kî Quranê de gotiye. Ê vêga ez neço cem kitaba Xwedê, ez her me dever kedî. Allah çi dibêje? Ha ha ev nakê taxût Mücahid bêje hûn her ne cem wa ha ev nakê taxût in. Çünkü ev weke Allah hukum didin. Allah daye ew de ew kîne didin yenê. Hûn jî diçine cem wa hûn jî ketine dalalet, hûn ketine rêka çep we dînê xwe onda kir. Ê vêga însanek here cem mehkema taxût ew ê çi bê? Mesela ez herme cem mezinê eşîretê yan muxtar yan mehkema ku bê ya dewletê bê û şerîata Rabbê me nîne. Allah Kur'an de dibêje Elem tera ila lezîne yez'umûne ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min qablik yuridûne en yetehakemû ila tağûti ve kad umiru en yekfurû bih. Ve yurîdu şeytanu en yudillehum delalen beîda. Allah Kur'an de dibêje Ey tu wan nedît ew însanê ku têne cem te û dibêjine ey Muhammed em ji vê Kur'anê yeqîn dikin û em berî vê Kur'anê kitabê ku hat em yeqîn dikin yanî Încîl, Zebûr, Tewrat em ev însan çi dikin? Yurîdûne en yetehakemû îla taxût wilo dibêjin lakîn dixwazine taxût hukum bidin. Yani dibêjin em yeqîn dikin em Musliman in ema diçine mehkemê taxûta. Nayne cem hukma Rabbê xwe. Halbuki Allah gotiye me diçine dever kedî rê kedî digerin. Ama Allah çi gotiye? Allah Kur'an de dibêje me emir dawe me emir daye we me xistiye farz en yekfuru bî. Hûn vê taxûtê red bikin, înkar bikin. Hûn xwe ji wî nakê dûr bikin me emir daye we. Ama hûn diçine ji wa hukum dixwazin Ve yurîdu şeytanu en yudillehum delalen beîden. Lakîn şeytan dixwazê we bixapêne rêka çep, delalet hûn dînê îslamê derkevin. Malesef. Hem vê ayetê ez dixwazim bixwînim û ez dixwazim bêjim ewa Rabbê me Quran de dibêje însanê ku hene Musliman bê ema herê cem va taxûta. Yanî hukum ji ne Quranê deverke dî bixwazê efe hukmel cahiliyeti yebğûn Win dixwazine hukmê va cahîl e. Yanî win diçine cem va însana îro wilo dibêje ew ê sibe wilo bêje îro qanûn ev e piştî 10 sala dî mêzin ew ê qanûn degîş bê. Efe hukme cahiliyeti yebğûn Hûn dixwazine hene cem va însanê cahîl hûn qanûnê va cahîl e dixwazin. Ve men ehsenu minallahi hukmen liqewmi yuqinun. Hukum, qanûn, ji Allah ji bona însankî mukmîn qanûna hukma Allah xweştir me heye? Nîne. Însanê mukmîn zaten naçe cem va mehkemê taxût e. Mucahîd talebe Îbn Abbas dibêje yanî taxût di tiştin digot. Însan wextê hene cem wa ji hukum bixwazin Bê şerîata Rabbê me ê ku hukum bidê, ha ev taxût in, ev mehkeme bê, mezinê eşîretê bê, kî bê, hukum kê bidê, bê şerîat, bê Quranê, ev însan taxût e. Me delîlê wê jî da. Beret Mucahîd çi dibêje? Mezinê dewletê ê ku wê dewletê yonetmîş dikin, wê dewletê dimeşînin. Lakîn bê şerîata Rabbê me ev însan taxût in. Çima ev însan taxût in? Çimkî Allah Quran de dibêje Ela lehul xelqu wel emr. Xalîq Allah e. Allah çi dinya û ezman çêkirtiye heqê wî ye. Allah jî qanûna diye. Allah vê nake dibêje çilo min dinya û ezman çêkirtiye Ela lehul xelq wel emr. Xalîq ez im û ê ku emir bidê ez im. Ê ku qanûna bidê ez im. Ayet ketî de Allah dibêje Înil hukmu illa lillah. Hakimiyet, hukum, ê ku qanûna bidê tek heqê Rabbê me ye. Înil hukmu illa lillah. Şertsiz ê Allah, Allah karê qanûna bidê. Îro meyzenin dewletê demokratî ê ev demokrasiya ne dibêjin demokrasî, demokrasî qizin çi dike. Demokrasî çi dibêje? Mesela Tirkî vêga bêjine Hakimiyet kaytsiz şartsiz milletindir nelo. Hakimiyet bê şart ê însana ye. Ev tê çi manê? Yanî îro însan rabin ekserê wê dewletê destê xwe rakin bêjin em dixwazine însan zilam û zan pev re razin. Dewlet bêje ev qanûn qebûl dike. Allah ne önemli ji bo nawa. Ha Allah qebûl qebûl nake ne önemli ye. Çünkü demokratî însan hakim ew hukmê mezinê dewletê ye. Însan bêjin em dixwazin şerabê vexwin destê xwe ra dikin qanûna şerabê tê. Ama Allah haram kirtiye Allah gam nake ne önemli ye. Ê faiz haram e destê xwe ra dikin qanûnê faiza tên. Ê Allah ne önemli ji bo nava. Bewilo hemû ê ku qanûna bidin mezinê dewletê ev taxût in. Çima? Çimkî heddê xwe vekirtine. Me gote taxût ê ku heddê xwe veke. Vanakê heddê xwe vedikin. Qanûn ê ku bide Allah e. Hakimiyet Bê şert hemû hakimê destê Allah de ye. Allah qanûna dê û ne însan, ne grûp, ne partî va nakê didin. Heqê wan nîne va qanûna bidin. Însan nehatiye vê dinyayê de qanûna çêke. Însan hatiye vê dinyayê de qanûnê Xwedê îtaat bike. De pay wa qanûnê Xwedê de here û nehatiye dinyayê qanûnê xwe çêke. Hem dinya Rebbê me ye, can ê ku dayete Allah e. Û tu biya qanûnê wî nakê, tu dibêje na wilo çi nabe em zeman derîş bûye û mecbûr em weke însan çilo bixwazin em ê wilo çin ê ê mecbûr em şerabê qebûl bikin û faîz û û zina û tiştê wilo tiştê ku heram helal dikin ev însan. Ha ev însan çi ne? Taxût in. Ev însan taxût in. Rebbê me dewam dibêje Înil hukmu îlla lillah. Em qanûn, hakîm, hukûm ê ku bide bê şert ê Allah e. Emera ella te'budu illa iyyah. Rabbê me emir daye we hûn tek ji wî re îbadetê bikin. Zalike dînul qeyyim welakin eksera nas la ya'lemûn. Ha ev dînê heqîqet e. Ev dînê rast e. Lakin ekserê va însana vê nake, nizanin. Însan îro tên qanûna çêdikin. Heddê xwe vedikin. Qanûna qarşî dînê Îslamê didin. Ji bo nawa ev Quran ne önemli ye. Tamam. Allah Quran de çi dibêje? Dibêje em lehum şuraka'u şera'u lehum mined-dîni ma lem ye'zen bihi Allah. Şerîkê va hene ê ku rê şanî wa dikin de qanûna bidin ê ku Allah nedaye. Yani Allah dibêje ev însanê ku mezinê dewleta, mezinê grûpa ev şerîkê va heye rê şanî wa dikin de qanûna bidin ê ku Allah nedaye. Allah sure Kehf de çi dibêje? Wela yuşriku fî hukmihi eheda. Allah hakimiyeta xwe de qanûn wextê hukum bidê şerîka qebûl nake. Allah şerîka qebûl nake mesela hakimiyeta xwe de hukma xwe de qebûl nake. Allah teke wê de. Îro ama însan rabe însan radibin qanûna didin Însana dixapînin, bijin raha xwe bidine me. Însan raha xwe didine wa însana. Kîjan partî bê? Navê wê partî Îslam Partîsî bê, Müslüman Partî bê, navê wê partî MHP bê, CHP bê, AKP bê, HDP bê. Kîjan navê wê bê, xem nake navê wê çi bê. Ev partî, mezinê wa partiya taxût in. Hemû bê bê şubhe ev nake hemû taxût in. Çunki ew dikevne wê parlamento de, ew însanê dikevne wê parlamento de taxût in. Ew qanûna didin qarşê Allah, haram helal dikin, helal haram dikin, heddê xwe vedikin. Heddê xwe qarşê Allah vedikin, ew dibine taxût. Bewlo Mücahid dibêje, Taxût mehkemê wan e û mezinê dewletê ne. Ê ku vê dewlet yönetîş bikim. Û meyzênin, hîç ferq nake navê wî zilamî çi be ê ku wê mezinê wê dewletê. Ew reîsê wê dewletê, serokê wê dewletê kî bê xem nake. Navê wî Ehmed bê, Muhemed bê. Ku bê şerîatê hukum bike. Ku nera ji şerîata Rabbê me hukum bike. Qanûna çêke. Zilam zilam re karine pevre bin. Şerab hûn karine vexwin. Îşte baraz helal e. Hûn karine rajina faîz e. Însan navê wî çi bê? Ew zilam herê mêj bike, bikeve camiyê de jî ev hemû nayê qebûlkirtin. Çimkî wî heddê xwe vekir. Heqê wî nîne vê qanûnê çêke. Mecbûr ew rajê şerîata Rabbê me û bêje ev ji bo name qanûn e. Ha ev nake ji bo name ölçü ye. Em mê vê dewletê weke vê şerîatê dixwazê, weke Allah çilo ezman û erd çêkirtiye, çilo hemû tişt pey qanûna wî de çi û dinya û ezman çi xweş dimeşine lo. Çimkî biya qanûnê wî dikin ku însan biya şerîata Rabbê me bikin. Pey vê şerîata Rabbê me de herin ew ê însan jî ew ê dinya jî xweş bê. Ew ê neqeba însana de jî xweş bê. Lakîn kengî însan rabin pê qanûnê xwe hukum bikin, gora serê xwe qanûna bênin, Edalet dinyayê nîne, ew însan taxût in. Vêga wextê yek vênakê dibêjî va însana, însan hep dibêjine me cana cewab tê ya kurê me vêga em gênc in dibêjine hep zaten însanê gênc ya kurê me tu hê piçûk î tişkî wilo ji min kes ji kesikê hes nekiriye ne bavê min wilo got ne bavê min vê rê çûye ne kalkê min vê rê çûye yanê Hemû însan vê nake na çima tu tenê diçê. Mêze maalesef örf û adet. Örf û adet tişkî xweş e. Ema wextê örf û adet qarşê îslamê were hawir gerek hûn wê örf û adetê terk bikin maalesef. Yani elhamdülillah gerek hûn nake terk bikin. Mêze Allah Kur'an dibêje ve iza qîle lehum ittabi'u ma enzelallah. Wextê hûn bêjne wa pay Allah Kur'an de çi yaz kirtê pay wê de herin. Nelo amazing subhanallah. Ev ayet em îro dixwînin. Eynî cewab îro însan didine me. Çima muşrikê berî eynî weke însanê îro ne. Ferqa wa hîç nîne. Yeqîn bikin. Ferqa muşrikê berî vêga cewab ê ku dan weke muşrikê îro ne weke ev in. Muşrikê berî wextê digotine werine dînê îslamê çi digotin? Em bavê me ser rêya Îbrahîm bû aleyhîsselam. Îbrahîm em em ser rêya Îbrahîm in. Bavê me, kalkê me, mezinê me tu dibêjî ew rêka çepê de bûn. Tu wilo dixwazî bêjî. Ew rêya rast in em ê pey wa de çin. Em pey te de nayên. Însanî îro çi dibêje mêzin. Allah dibêje we îza qîle lehum ittebî'u ma enzelallah. Wextê tu bêjî wa ey bavê me, ey aqrebayê min werin. Werine vê rêya Îslamê. Werine ha ev em çi dibêjin heqîqet e. Hev em Quranê delîl dixin. Ev ne serê me de em diştexilin. Hev hemû Quran de ye. Çi dibêjin? Qalu bel nettebi'u ma elf Qalu bel nettebi'u ma elfeyne aleyhi abaena. Na. Em pay wehde nayên. Dibêje na. Em em ê wê rê çin kîjan bavê me çûn. Em ê pay wê rê de bin kîjan bavê me kalkê me pay wê rê de bûn. Me vanakê ji bavê xwe nedît bewlo em ê eynî rêya wa bavê xwe çin. Allah dewam çi dibêje? Allahu Ekber mêze Rabbê me çiqas ser diştarê qarşî wan. Ewe lew kane abauhum la yaqilune şey'en ve la hum yehtedun. Ê go bavê we tişkî fehm nedikirdin aqilê wan nebe. Ê go mezinê we ehmeq bin û me hîdayet nedabê wan. Hûn dîsa pey wa diçin. Allahu Ekber mêzine. Rabbê me aslında dibêje ev çi cewaba hûn didin? Em vir dibêjine Rabbê me dibêje Kur'an wilo dibêje sunneta peygamberê me tu dibêje ê berî vêga wilo wilo ev çi ye tu diştexilê? Ê ku Allah belkî hîdayet nedabê wan. Ê Allah belkî hîdayet neda wan. Ê belkî aqlê wan nebû nedifikirî. Dê dîsa pay wade çi? Allahu Ekber mezin Rabbê me Allahu Ekber însan pay Rabbê me de herê vê şerîata Rabbê me cewab ser hemû tiştî heye. Vêga örf û adetê me maalesef zehf tiştê Xerabî nava örf adî me de hene. Yanî dawet bê. Mesela wextê zilam pîrek pevre direqisin, şerqî bin, xeberê nexweş in, henekî xwe cana dîn dikin. Wilo maalesef ev ehlaqî nexweş in, boş diştexilin. Ev wextê dizewicin mesela zaf îsraf dikin. Dînê îslam maalesef örf û adeta me de tişkî kêm e. Mêj û rojî ye. Û wextê tu pîr bê pênca şêst sal here hecê jî. Ema wextê tu genç na peyra. Mêj û rojî ema mesela tîcaretê de îslam nîne. Faîz dixwaze xanî xwe re bikire îslam nîne. Dawetê de îslam nîne bixwaze. Pîrek zilam pev re rûn direqiz Rem nake îslam nîne. Îslam urf adetê me de zehf kêm e. Hemû kî derxistine wir. Tek mêj ew mêj jî weke mirîşka deqekê de jû mêj dikin hîç fam nakin çi dibêjin çi dikin wir û rojî ye digirin. Birçî dimînin. Maalesef. Û wextê hûn vêga rabin bêjine ev tiştê ku hûn dikin îsraf çapa Rabbê me emir nake, însan çi dibêjine wan? Ve ez tek dixwazim şerh bikim Allah Quran de cewabê dê hemû tiştê. Allah Quran dibêje Ve îza fealu fahîşeten qalu wecedna aleyhi abaena wallahu emerena biha. Wextê hûn wextê qewmê we tişkî xerabî bike, ev urf adet tişkî ne baş hebe, tişkî pîs hebe xerabî hebe çi dikin? Çi dibêjin? Ha ev me ji bavê xwe dîtine. Me ji însanê berî me me dîtine. Ha ev tiştê ku em dikin zaten însanê berî me kirine. Allah heram nekirtiye. Ku Allah heram kirtibane ma wê bavê me û însanê berî me wê vê rê çûbane. Ku ya sax bane çikî û heye ma kes nizanê ma tek hûn zanin. Allah çi dibêje? Qul Qul bêje wa. Bêje wa nake. Qul Inna Allah la ya'muru bil fahşai. Allah tişkê xerabî hiç emir nade. Allah tişkî nebaş hiç emir didê ma. Allah tişkî wilo nake. Allah tişkî xerabiya bê emir nade vê nake. Yesax dike. Etequlune ala Allahi ma la taqilun. Hûn tişkî ser Allah dibêjin. Hûn ser navê Allah tişta dibêjin ku Allah hiç negotiye. Yani hûn hiç Xwedê natirsin. Yani însan ê ku îro biştexile mecbûr pê delîl biştexile. Ya ji Quranê ayet kişanî me ke yan suneta peygamberê me de gelek tişkî wila bê. Ha wî gotiye, ha bavê me wilo gotiye, ha ê berî me wilo gotina. Ev ji bona me negeçiliye. Çunkî ev ji bona me Quran geçiliye. Û gerek her însan wilo bifikire. Em ê dewam bikin înşallah. Tağut çi ye, çi ye? Me vêga got şeytan e. Dergahê dewletê ne ê ku însana dixapênin, ê ku ya rastiyê diveşêrin, weke diyanet bê kî bê, mehkemê ê ku hukum didin bê şerîatê, mezinê dewletê ê ku dewletê yönetmiş dikin bê şerîatê, ev hemû taxût in. Dewam taxût çi ye? Cabîr radiyallahu anh dibêje taxût ev sîhirbaz in û kahîn in. Ê ku şeytan ketî nava we de û şeytan rêşanî we dike. Ebûl Aliya dibêje taxût kahîn in, yanî ev sîhirbaz in. Tefsîra Îmam Kurtubî de Îmam Cewherî dibêje Et-taxûtu kahînu ve şeytanu ve kullu re'si fi'd-delal. Taxût şeytan e, ev sîhirbaz in ê ku fala vedikin, ê ku dibêje em zane xeyb, siba wê çi be em vênakê dibînin. Û ê ku însana dixapêne rêya çepê yanî têne rêya çepê. Çima alimê me berê vêga zehf ser vê kahîna ser va sêhrbasa diman. Hûn zanin weke îro ye. Sêhrbas berê vêga wextê tiştik mesela hineka tiştik unda dikir diçû cem va sêhrbasa. Digotine va sêhrbas va kahîna ey filan min tişkî xwe unda kir alî min ka. Ew jî pê va cinna pevre dişixulin. Wa cinna pevre bûn ew cin jî digot mesela ha ew çîka te wir wir ketiye. Pere digotine belkî heqeten ev kahîn gayb dibîne, tişta dibîne, ev zane wê sibe çi bê. Tamam. Ama halbuki pê cinna pevre bûn. Însanê îro wek hev in. Îro însan naçine fala venakin. Ew ê sibe çi bê? Estağfurullah. Rizqê min çiqas e? Û heyata xwe pere weke xebera we dimeşin ha. Mes ew ew ê ku gaybê ew fal vedike ê ew sêrbaz ku bêje rizqê te gelek e du zaroka çêdike. Çimkî ditirsên. Dibêje mesela ya ew zarokê min çiqas çêbin. Ew jî dibêje yek yên du. Ya ew sibe çi ê serê me? Ez ê pîreka me ew ê çilo bê, ew ê çilo şansê min çilo ye vê dinyayê. Tiştê wilo dipirsin. Ha ev ê ku dibêje gayb ez zanim sibe çi ye ew însan taxût e. Çima? Heddê xwe vedike. Înnema îlmu îndallah. Çunkî îlma gayb tek cem Allah e. Însan ra bibêje ez gaybê dibînim ew însan bûye taxût. Çima? Heddê xwe vidise vekir. Heddê xwe vekir bûye taxût. Wellahî zamik hebû cem me çû Tirkî Cem ne xoca yanî laneta Xwedê ser va bê nefs. Sîhirbaz in evê fala vedikin miske çêkin qarşi însan e. Ev însan yanî şeytan ketiye wade zaten. Çûye cemî û gotiye ew û pîreka xwe ne cem hev in çunkî ew dewletka dî dişixulî pîreka wî deverka dî dima. Digot Ya işte ez pîreka xwe tam nizanim şüphe dikeve qelbê me, ez kame pîreka xwe guvemiş bibim, ez tam nizanim ew sêhrbaz ew xoca ê sexte jî gotiye. Pîreka xwe guvemiş nebe. Pîreka te îş pişte de dike yanê tiştê ne baş dike. Zilam jî tê pîreka xwe diberdê. Pîrek bêje wellahî bîllahî min çi kir nekirtiye. Ha ev însan çi kir? Ev însan zaten ê got çû cem wî taxûtî ew sêrbaz ê golo got ew zaten taxût in. Yani taxût xerabtir kafiran e. Mecbûr tu înkar bike em ê derza gorê zaten em ê ser va ştexilin. Hem ew ê got çû cemê zaten bû kafir ew jî hem laneta Xwedê ser wî taxûtî bê. Ema însanê got çû cemê ew jî zaten kafir e. Çimkî heyata xwe weke wî derbas dike. Habûkî Allah dibêje va taxûta red înkar bikin. Ev nizane xeybê ez tek zanim. Lakîn pey wa de diçin. Hemû alimê hemû alim aslında têne en son vê manê dibêjine et-taxûtu kullu ma'bûdi min dûnillah. Taxût hemû tişta êgo yek Ji wî re îbadet kê ji Allah pê ve. Allah pê ve hûn çi re îbadetê bikin, hûn pay çi de herin, ha ev nakê taxût in. Tamam. Ev hemû alim me dibêjin. Heta efkarê cana nefsa te jî bê. Hewa û hevesa te, nefsa te. Çünkü Allah Kur'an dibêje, Eferaeyte men ittexeze ilahen hewahu Tu nedît ew însan ê ku nefsa xwe xistiye Rebbê xwe, xistiye Xwedayê xwe? Allah vê nakê dibêje. Çima însan hene çünkü dibêjin hep Biya kesikî nakin. Quran çi bêje bêje ax here. İnsanê ji min mestir çikî bêjin here lo ez ez çêtir zanim. Xwe gû vemiş dibe. Ser wa dikenê cana, ser wa nakê diştexlê, ji vî dikenê. Wextê heram dike çikî dike nabêje heram e helal e dike. Dilê wî çi dixwaze wê nakê dike. Wextê çikî dike nabêje kufur, şirk e yan Allah heram dike qebûl dike qebûl nake. Hiç nefsa wî de çabe wê nake dike. Ev însan nefsa xwe xistiye Xwedayê xwe. Yanî taxût hemû tişte êgo ji Allah pê vek wî re îbadet bike. Ev taxût in. Û însan pey çi pey çi diherin êgo qarşî Allah derkeve ew jî taxût e zaten. Alimê me gotina ruûsû taxût hene. Serkê va taxûta hene. Mezinê va taxûta pênc in. Mezinê va taxûta pênc in û alim dibêjine ev mezinê va taxûta ne. Pêşî yek şeytan e. Dido êgo rabê bêje min re îbadetê bikin. Ha ew taxûta. Sisê êgo hinek werê wî re îbadetê bike. Pey wî de herê. Ez nabêjim ema min re mesela haşa we kela min re îba ez nabêjim min re îbadetê bikin ema xweşiya wî tê. Mesela însan tên îbadetê dikin ew jî xweşiya wî tê tişkî nabêje. Ev jî taxût e. Çar hinek gorabê û bêje ez zanim îlma gayb cem min e. Ez jî zanim sibe sibe wê çi bê. Ez zanim wê diraha çi dibê. Got bêje ez gaybê dibînim. Ha ew însan bûye taxût. Çunku tek gayb Allah zanê. Pênc, Hinek ê ku were qarşê Rabbê me, qarşê şerîata Rabbê me qanûna çêke, ew taxûtê mezin in. Ev her pênc taxûtê mezin in. Meyzinin însan dinyayê de du çeşît hene. Ya însan Müslüman e ya kafir e. Ya însan ew ê kevê cennetê ya cehnemê. Ya însan ser tewhîdê ya ser şirkê. Ya îslam ya kufr. Di çeşîtek hene. Allah Kur'an de dibêje Ellezîne amenu yuqatilûne fî sebîlillah. İnsanê mukmîn ser rêya Xwedê, ser rêya Allah herb dikin. Wellezîne keferû yuqatilûne fî sebîlit taxût. Lakin însanê kafir ser rêya taxûtê herb dikin. Mêzin îro weke me got du çeşît hene. Ya Musliman ya kafir. Ya însan ser rêya Xwedê cîhad dike, herb dikin ya ser rêya taxût. Rêka dî nîne. Îro her kes rahat bê dibêje însanê xwe ê mirî şehîd. Eskerê Cumhuriyeta Tirkî mesela tê dibêje eskerê xwe şehîd. Eskerê mesela PKK YPK bên tê dibêjine xwe şehîd. Esed ev şiya Rafize tên dibêjine ev Hizbullah dibêjine miriyê xwe şehîd. Her kes rabê dibêje miriyê xwe şehîd. Suudi Arabistan xwe tê qarşî Yemen herb dike dibêje ê xwe şehîd. Her kes bêje ê xwe şehîd. Lakin şehîd yekî tenê ye. Şehîd nikane herdu bin. Şehîd yekî tenê ew. Ê got ser rêya Xwedê cîhad dike. Ser rêya Xwedê herb dike. Çima herb dike? Çimkî dibêje ez dixwazime şerîata Rebbê xwe bênim. Herb dike çimkî dibêje ez dixwazime qanûnê Xwedê dîsa werine vê dinyayê hukum bikim. Herb dike debêje ez dixwazime heqê Xwedê dîsa bidim. Çimkî hemû dewletê dî dinya de dewletek nîne pê şerîatê hukum dike. Însan rabe herê herb bike di heqê Xwedê bidî de bêje ya Rabbî ev dinyayê te ya heqê te vir heye şerîata te vir hukum bê herb bike ew însan dibê şehîd. Însan rabe ji bona dewleta xwe ji bona dewleta xwe dewleta ew ya taxût ne, ne îslam Tirkî mesela kîjan dewlet bin Misir Sûrî Tirkî ne dewletê îslamê ne Îran bê kî be Rabî ji bona we herb bike ne şehîd e. Çi ew taxût in. Rabî ji bona serokê xwe kî bê ew serok? Kî bê? Navê wê Apo jî bê. Kî bê? Wextê ne Musliman bê. Bakê komûnîzm, bakê sosyalîzm kîjan serkê wa bê? Wextê ne sera Îslamê bê ji bona wê herb bike însan ne şehîd e. Însan ji bona irq herb bike ne şehîd e. Însan ji bona topraq, ji bona erdê herb bike ne şehîd e. Însan ji bona huriyetê herb bike ne şehîd e. Fîl Castro jî ne şehîd bû, Che Guevara jî ne şehîd bû, ji bona huriyetê çî dikirin ne şehîd in. Şehîd yekî tenê ye. Ê ku rad bê û bêje ez ji bona Rebbê xwe herb dikim. Dest şerîata wî were. Ez dixwazim heqê Rebbê xwe bistênim. Ew însan şehîd e. Allah dibêje însanê mukmîn wextê dikeve herbê ji bona vê kitabê diçe herbê, însanê kafir ji bona taxût. Qem nake çi bê ema ji bona taxût diçe herbê. Ev di du çeşîd hene. En son ayet ez xwazim bixwînim û ez me sonê me got mezinê dewletê bê şerîatê hukum bikin taxût in. Însanek rabê hukum bide, mezinê eşîretê bê, mehkemekek bê, kî bê, bê şerîatê taxût e. Me got e dergahê weke diyanetê ê ku însana dixapên ya rastî nabêjin taxût in. Me got e ev şêxê sexte ê ku însana dixapên dişine cem qebra de wa ji wa qebra tişta bixwazin taxût in. Me got e însanê ku ev sêrbaz kahîn ê ku dibêjin em xeybê dibînin ev taxût in. Me got e şeytan taxût e. Allah en son ayetê de vê nake dibêje وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتُ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَاَنَابُوا اِلَى اللّٰهِ لَهُمُ الْبُشْرَى فَبَشِّرْ عِبَادِ Ha ew nake ê ku va hemû taxûta vêga. Va hemû ka taxûta xwe ji wa dûr bike, wa red û înkar bike, xwe ji wa îctînab bike, dûr bike. Ve enabu ilallah û Allah re îbadetê bike. Allah re hîzmet û îbadetê bike. Lehumul buşra. Mizgînke xweş ji bo navê heye. Febeşşir îbad. Wa ebdê min mizgînke xweş bide wa ebdê min. Allahu Ekber. Allah dibêje ev însanê got vêga werin. Heva hemûka me vêga got belkî zehf bû vêga. Ev hemû taxûta rabin, red bikin, înkar bikin, wa dûr bin. Bêje ji bo name tek kitaba Xwedê önemli ye. Taxût çi bê ji bo name ne önemli ye. Kitaba Xwedê ji bo name önemli ye. Rebbê min çi bêje ew ji bo name geçerli. Heyata min de Rebbê min çi dibêje? Heyata min kû dibe? Dawet bê, ticaret bê, kû der bê xem nake. Derdkê me hebe, muşkilke me bê, ji bona me hep ez ê pêşî me kitaba Allah, ez ê bipirsim. Û xwe va taxûta dûr bike, înkar bike. Pay wa de neçe, alîkarî nede wa, yardimê nede wa. Xwe dûr bike, Allah dibêje mizgîn ke xweş bo nava ye. Roja qiyametê cennetê Rabbê me tişkî zehf xweş ji bo nava însana hazir kirtiye. İnşallah derza ku were, derza me ya pênca de em ê bêjin inşallah yek xwe çilo ji va taxûta dûr dike, yek çilo va taxûta xwe ji îçtinab dike, xwe dûr dike, yek çilo va nake înkar dike, yek va tekfîr dike. İnşallah mecbûr çünkü ev şertê tewhîd e ku em vê nake bikin Allah pê me razî ye û mizgînke xweş lêviya me wê sekine inşallah. Soruyu we hene? Tamam inşallah. Ve ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin.